Jibernameya gundê me dem baş da maşevanên heja. Em ê îro ji we re behsa herêma navçeya dara hêniya çewrîyê bikin. Dara hênî tevî gund û mezrayên xwe hemû dimilîne. Ji ber vê jî med vê xebata xwe da navê cî û warên herêmê tevahî bi zaravêya kirmanckî nivisand. Dara hênî yek ji navçeyên herî dîrokî ya çewligê ye. Şopên dîrokî yên herî berbiçav, keleha sebetariya ye. Keleh dikeve aliyê bakurê navendê li ser rêya çewligê ye. Di navbera kelehê û navendê de çemê firadê derbas dibe. Keleh bermahiya urar tuyane. Rûbera erdnîgariya navçeya dara hênî 1646 kilometre kare ye. Ji Bakur ve Çewlig û Çemê Firadê, ji Başûr ve Bilicê, Hênî û Pasûr, ji Rojhilat ve bi Bongilon, ji Rojava ve jî bi navçeyên Miyarûn û Paloyên Xarpêtê ve sînordar e. Navçe li qeraxê Çemê Miradê li qadeke raste ava kiriye. Raqima dara hênî 1125. Navçe ji aliyê Başûr ve Birêze Çiyayan honandiye. Çiyayê herî bilind qilê keneke. Bilindahiya çiya 10924 metre ye. Çemê herî navdar Çemê Miradê ye. Navê dara hênî duwateya kaniya darê de ye. Li gor rivayeta tê bezkirin navê kaniyê ji navê hukumdareka jin a bi navê dara tê. Peyva dara, bi peyva hênî ku bi zaraveya dimilî tê wateya kaniyê re hatiye gel hev û teşegirtiye. Di dîrokê de navçeya dara hênî çend caran statû guheriye û carê bi bajarekê ve hatiye girêdan. Di sala 1881 da bi bajarê Bilîsê ve hatiye girêdan. Di sala 1924 û 1927 da statûya bajar girtiye. Di serhildana sala 1925 da ji aliyê Şêx Seîd ve bi awayekî kurtedemî weke paytext hatiye îlan kirin. Di sala 1927 û 1936 da bi Xarpêtê ve hatiye girêdan. Piştî sala 1936 ku Çewligê statûya bajar girt, bi Çewligê ve hat girêdan. Navçe li qeraxê Çemê Miradê ye û li qadeke bi qasî 1712 kilometre kare hatiye ava kirin. Navçeya dara hênî xwedî rû erdekî asê bi çiyayên fetlonekî pêçandiye. Çiyayê Koz, Ziyarê Şeş, Levê Kurnê, Qilê Silbûs, Koyê Karat, Levê Vipir, Qilê Lîs, Qilê Tozin, Koyê Reşik, Koyê Şaqulî û Qilê Kenek hene. Piraniya van çiyayan bi dar û ber in. Çiyayê herî bilind Qilê Kenek e. Ev çiya bi qasî 3000 metreyan ji jêrzemîna avê bilindtir e. Di aliyê daristanî de yek ji navçeyên herî dewlemend e. Navçeya dara hênî li ser xeta erdhêjê ye û di dîrokê de gelek caran erdhêjên nîvtesîrdar li ser navçeyê çêbûne. Navçe ji aliyê Rojhilat û Rojavayî bi Çemê Miradê, ji aliyê Bakur û Başûrî ve jî bi dereyê Hemek û Çemê Vakinê weke sê parçeyan ji hev qetandiye. Navçeya herî nêzîk a Çewligê ye. Di nav sînorê dara hênî de tevî şaredariya navendê du şaredariyên qesabe jî hene. Muxtariyên dara hênî 13 ne. 5 hev jê li navendê ne, 7 hev li herêma Sîwan in. Yek jê jî di sînorê şaredariya Valêre de ye. 62 gund 243 mezreyên dara hênî ne. Li Kurdistanê cihê ku herî zêde mezre lê hene dara hênî ye. Bi vê taybetmendiya xwe cihekî hêja dîtine ye. Dara hênî ji 6 herêman pêk tê. Herêma Navendê, Herêma Tawzê, Kavar, Warêmerge,
Sion u Valere. Dınav heremanda herema herimazın herema Sion'e. Herema Sion tane parçaya gidike ve nav sinore dara heni. De sinore ve hereme da gunde heri navdar şele haydone. De diroka Kurdistan'e da şele haydon ciyeki huye gring digre. Şele haydon de sal 1925'an da şahidiya merkhasiya Hasankaya celiki u du zarokin uye binave Selim u Bekir kirye. Jibili şele haydon gunde kelaksi, tenik, dere, haciyon, halveliyon, avnık, vilik, vışkçır, mehmudon, hodan, gaz, hasenan, melekon, roye melekon, zımag, rızmon, hapsur, aldon, haydon, fetrakumu gelek gund mezrehene. Herem avare mergeci, jigelek gündü mezreyan pekte. Dınav ve hereme da, gündü veke Rotjan, Xeyt, Mekson, Botyon, Mıston, Mürtezon, Hegay dereyi, Kahkik u gelek mezrehene. Bluan Şatos her çıkas li herema kavar binji, li ser vare mergene. Li herema vare merge, duha pirozgehene. Ziyar kleriz u ziyar koye koz. Leherema kavar, jeder ka çeme sarme heye. Günde tafsalaya rizi u az gilir, tevi mezreyn xızgınos u pranze jidkeve nav sinore herema kavare. Leve hereme çeme şatos u çeme sarme çemin heri serekene. Herema tavze yek ji heremin navçeye ye. Leve heremi veke navend gunde nederane. Gulayon, Momedon, Şegon, Xilbaşon, Şırnon, Mezre Solaxan, Dinasur, Uxra bedkevin nav sinore tavze. Tavze navi xwe ji tavse melek digire. Herema Valere dikeve rojlat navçeye. Navenda vedere gunde Valere. Leve hereme gelek gundu mezrehene. Merv dikare bece herema herik karabalığa. Çeme vakini dve hereme da derbastı be. Deheman demeda xeta treneji dvr da derbastı be. Se aşirin mezun lidara henihene. Mısti, boti, uzikti. Yek ji serhildêrên serhildana 1925-an Emê Faro mistiye. Dîsa yek ji serhildêrên wê demê Yadîn Paşa ango yadoyê dimilî jî ji eşîra zikte ye. Belê temaşevanên hêja, me îroj were behsa navçeya dara hêniya Çewligê kir. Hefteya pêşiya me em ê bi danasîna navçeyekî din li pêşberî webin. Hetanî hefteyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de bixatirê we.